Bismillahirrahmanirrahim. Kitaba me em ê bixwînin Se'dedîn jî pêş meşhûr. Heverê. Mele Abdullah Yamaç û Mele Yunus Ew soyadê te çi ye? He? Al. Al. Nurşînî ne? Evet. Nurşînî Abdullah jî Diyarbekirî. Em ê dest pê bikin înşallah. Kitaba me Se'dedîn e. Lê meşhûr navê Se'dedînê ye. Bi heqê de bilgî em serî de pê de diçin. Tedrîcul Edanî îla qîraetî şerh Se'd ala tesnîf Zeccanî. Tedrîc a hindiranê were, a hindirê ew ye, ne a kêleka ye. Tamam, Tedrîcul Edanî ser şerha Se'd ser tesnîfa Zeccanî. Şerha Se'd, Se'dedîn ku em jê re dibêjin. Tesnîfa Zencanî jî Uzya ku em jê re dibêjin. Were. İşte tedrîcî haşiya Se'dînê. Tamam. Telîf el-Alim el-Fadil el-Şeyh Ebdulheq Sibtul Ellame el-Newewî el-Thanî edamallahu wucudehu ve belegehu el-emaniye amîn. Ev tedrîc aviya ye. Dibê Sibtê Îmamê Newewî yani torunê Îmamê torunul Ellame el-Newewî yani leqeba wan e ne ku Îmamê Newewî ye. Tamam Ebdulheq Sibtul Ellame el-Newewî Newewîyê Sanî ji xwe gotine yani demek pir alim bîye gotine Newewîyê dido ye. Tamam ev ya torunê wî ye. Fehmdikî? He? Yani Şeyh Ebdulheq torunê wî ye. Demek ki ev tedrîc a Şeyh Ebdulheq. Ve bilhamişî eşşerhul mezkûr lilhebr et-Teftezanî. Ca di hamişê de di kêlekê de. Kêlekê de şerh e. Demek şerha Se'd. Ew îca ew jî alimê li hibr alimê mezin re dibêjin. Behr min hibr dibêjin. Ne were? A Teftezanî ew jî elametên Zeccanî ser Uziyê. Fam kir? Tedrîc li ser Se'd ewê ye, li ser Teftezanî ye, yani li ser Se'dînê ye tedrîc. Û Te'dîn jî li ser Uziyê. Fêm kî? Ya tabî me got tedrîc a Ebdulheq Sibtul Ellame En-Newewî En-Newewî Thanî ne were? Ew ye û şerh ji xwe a Teftezanî ye a Kamişê de a kêlekê de ha bijane kêlekê. Yani Se'dîna ku em nês û a dinê ji xwe Uzî jî ji xwe a ew e. Ne were? Çarperdiyê. Tamam. Zencanî cê meşhûrê Zencanî. Yani sê di vê kitabê me de sê kitab ana me şand dimêzê. Gotiye cêbil huquqî mehfûzetun dar ihyayil kutubil erebiye yani ewa wî ye basim gêliya wî Îsel Babî el Helebî ve şerîkahu demek de ortaxî hebûne. Xulasa ya ew bûye Sîdbiye, Ormiye, Qum, Quma ew ê Îranê. Urmiye ji xwe zaten îcar. Gotiye kitabxane, kitabxane Urmiye. Ya xweş nayê xwendin. Çiye kalbur cebahê ew ne nejbiyayê. Nasıl? Yani burası yani ev ye kütüphane wurê yani Ormiye İran'da zaten Qumcuk ew ê. Ayrıca kitap meze kitaba kan behs dikin avêya ew ê. Vê ortê. İnne erwa li ortê ku ew kiriye sulbê da ev ya tedrîc e. Bes. Tedrîc e a ku ku Ebdulheq. Û ew ê were avêya kêlekê İnne erwa zeherî kana me bixweynin vêya Se'dedîn e û ji xwe Se'dedîn a teftezanî ye. Bes. Tedrîc me got a ew Ebdulheq. Ne were a wî ye û tedrîc a teftezanî ye û uzî a zencanî ye. Bes. Ne were? Bes. Îca em ê wî em ê ew ê bixwînin. Tamam em ê em ê Se'dînê bixwînin. Se'dîna şerha ku ew ji cem me dibên uzî. Bes. Em ji tesnîfa zencanî re dijin uzî. Ne were? Mensûb al Esedîn e. Bes. Çarperdî heta ewa wî de dibêjin çarperdî. Fêm kir? Evet. Û zaten ew di vir dana bêje ana wextê kat ê bêje ê bêje رأيت مختصر التصنيف الذي صنفه الإمام الفاضل العالم الكامل قدرة المحقق الملة والدين عفيف الدين بيجي إبراهيم أزنجان يعني بحث بحث أويت بحث عزيز شو بدو بيجي Evet. مفهوم؟ Bes. شما بیا فکرك چما رش بیاد کرد Yani ew berêj. Ancak pir mezin bike mezin jî hiç cevap nake xerab be. Yani ew lafzê Baş e. ava baş. Olur. Gere her roja çawa be. Ças. Kire ro ma bikin. Nasıl girecek? Piçkekî zêde ye. Heta piçkî kêm bikin tu bêne. Bir ortaya bikin. Zîva dertê. Tu piçkî ev bikî û ya dertê reş dertê. Û ya jî zêde ye. Ne zêde ye. Velhasıl nusxekî xweş nîne. Nusxekî ji vêya jî düzgün tune. Ê ku ji vêya mesela di vêya hene yek warê bibîne. Tamam. Ji vêya eynî Saadedîn û binê wisa Tedîcül Edanî hene û jor û jêrê askine wan nine. Bêz. Dar hetkirine. Devam dikin. Bêz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Navê Rabbê Alemê em dest pê dikin. Bismillah bir çeviyalî. Bismillahirrahmanirrahim. Navê Xweda em dest pê dikin. Xwedayê ku Rehman û Rehîm e. Ya dibê inne erwa zeher. En avdayê çîçeka. Zeher cema zehretê ye. Zehret çîçek. Tamam. Yani ku ew yani tabi mirad bir ji vir yani kinayetê ji ewa ye. Kinayetê ji lefzê xweşik. Yani en lefzê xweşik. Tamam. En avdayê çîçeka. Manayê were. Zeher cema zehretê. Yexrucu ku dertê fi riyadil kelamî. Baxçê xeberdanê de. Riyad cema rewdetê ye. Rewdet baxçe ye. Ne were? Yani mirad jê yani en avdayê çîçekan en elfazê xweşik. Ku dertên di baxçê kelamê de yani di ku der firyad erê di baxçê kelamê de yani di nava awa de di nava xeberdana de. En xeblafzê xweşik nava xeberdana de dertê jî minel ekmamî ji kumika yani kumik tomurcuk hene tomurcukê ew. Tomurcukê çiçek ku jê dertê. Yani ya ew jî miracê yani ji dev ji deva dertê. Wê ana bêje. Em berê manaya bikin em bên îşaretê başikê em bêjin. Tamam. En evdayê kulîlka dertên di baxçê kelamê de minel ekmamî ji tomurcukê xwe Bên xunav dibên çi tu kurmancî yani yew ji wê topikê xwe dertênê we ebha hîberî û en qîmetliyê ebaya eba eba insan ê ku kurkê xwe xwe dikin ya eba tamam ber bir dünya manî özellikle van ê Yemenê bû îca en ew ê wan yani en xweşikê ebaya tamam ya jî en bihayiyê ebaya en ê xweşikê wan Yani ê latîf, ê faaq. Ne were? Tuhaku tên çêkirin, tên tevinkirin. Tuhaku tunsecu, tên neskî tevin gotin. Yani tê tê ürgü. Tamam. Tên ürülmüşkirin yani tên tevinkirin. Bi benanil beyanî benan cema ben, benat o jî serê pêçikire. Benane cema benanetiye benan. Tên kî yani bi serê pêçika te Wan ew tê çê dikin. Ewerê. We esnanil eqlamî û bi serê qelema. Tamam. İşte ev erwazı ev vana çi ne? Hamdullahi. Xeber ev. Xeberê inne ev. Mefhum? Hamdullahi subhanahu ve teala ev hemdê Xweda ne. Ela tewatirî ni'maihi. Li ser li dûhevhatina ni'metê Xweda. Tewatir tetabu. Ne'ma fetha nûnê ye, ne'ma. Ne were? Nu'ma jî tê, dibê demêj tê. Tamam, nu'ma îca wê bi qesrê ye tabî. Yanî mana ni'met. Tamam. Hinke gotê îsm cem bi xwe ji xwe îsm cema ni'met e gotê cem. Fêm dikî? El-wafiretî yanî wan ni'metê pir ê tam. Ne were? El-zahiretî wanê açix. Ve teratfi alay ala tewati ne'maihi ve teratfi alay heta sirrê wê. Û ser teraduf, teraduf dîsa li dû hev bûne. Teaqub. Yani teqîba hev dikin. Ala dîsa mana ni'met e. Ca gotê cem'a elene, gotê cem'a ilene. Ne were? Ew îxtilaf di ewa wê de heye. Yani gotê cem'u elen bil fethi wel kesî. Yani elen ilen. Fêm dikî? Yani mana wan yek in. He? Înka gotiye ala ni'metê zahir ni'ma jî ê batin in asas ne were ye. Yani di asıl ew elfazê muteradîfe ne. Fêm dike mana wan yek e. Ala û ni'ma mana wan yek e. Ew qîleyê gotiye ew ê zahirî de ê batinî de ew qîleyê. Got ala ê zahirî ni'ma ê batinî ew qîlekî were got. El mutewafireti îca ew ni'metê Xwedayê mutewafir dîsa ê ku pir. Ê pir, sayê wan pir. El mutetafîretî ê ku zû çêdibin, zû tên meydanê. Tamam. Demekî en çîçekê avdayê çîçeka ku der tên di baxçê xeberdanê de. Ne werê? Ji tomricikê xwe en ebayê xweşê ku tên tevinkirin bi serê pêçîka pê yanî bi movika, movikê pêçîka û bi serê qelema çi ne hemdê xwe dibe. Ê çaxê vê dibe vana kine yanî en avdayê çiçeka yanî en xeberdanê xweş. Ne werê? Kînayetê ji wî ye yanî mecazê ji en xeberdanê xweş. Fêmdikî? Yani en lafzê xweş. Ku dertên di baxçeyê kelamê de yanî dertên di nava xeberdana de, di nava elfaza de. Fêmdikî? Yani li gora meqama, li gora duruma ji ekmama yanî ji deva ne were. Çunku mimkun e ji deva çi ne hemdê xwe dan. Ev ya îşaretê bal hemdê qewlî ye. Çunkî ew elfaz tên gotin. Ebha hîberîn en xweşikê ebaya ku tênê tevinkirin, tên yaskirin ne were. Ev îşaret yani o zaman yanî en ebayê xweşik dîsa en yaziyê xweşik. Ku tên yaskirin bi serê yanî bi benan li beyan yanî kînatê dîsa ji ewan e. Tedî bi movka tên yaskirin çunki qelem ser bi movka da ye. Esna leqab zaten bi qelema tên yaskirin. Ne were zaten ew dibe heta tefsîr ji wir re. Ev çi ne? Hemdê Xweda. Yani hem işaretê bal hemdê qewlî kiriye hem işaretê bal hemdê kitabî kiriye. Ê yazî. Mefhûm? Û zaten ala tawaretî nemayê wan e. Ew tê ke cihî gotuwe me. Allah subhanahu wa ta'ala. Xeber û înna. Wê gotê xeber û înne. Înna erwa. Tamam? Elhamdülillah tena Allah. Ê. Ev qediya. Tamam? Sümme salatu. Hat wîrî. Sümme salatu. Ata ser hemdiye. Sümme salatu ala nebiyyihi Muhammedin piştî hemdê ew me hemd kir. Ne werê? Yani ana te got van hemdê Xweda wane yani wek bêje ez hemdê Xweda dikim. Zaten tu bê tu îsbata hemdê ji Xweda re jî gotine keve şûna hemd kirinê. Weka hemdê înşaî tabi hemdê înşaî çêtir e ji hemd ji Xweda re be. Ne werê? Wextê ku tu mesele tu bê hemd sabite ji Xweda re. Ne werê? Ehmedullah ez ê hemdê Xweda bikim cî bêjî disa yani îşaret ji bo ku tu dibêjî Xweda erê hemdê ye weka ku tu hemdê bikî. Tamam. Yani xulase yani ev vana hemdê Xweda ne yani em hemdê Xweda dikin. Tamam yani bi en lafzê xweşik û bi en yaziya baş xweş rast em hemdê Xweda dikin. Tümme salatu heta bi ser hemdûye. Yani wê şaxê xwe te heta ser hemdû dibikî ne ku dibê tümme salatu ala nebiyîhî sala ser pêxemberî ne bikî bi te de xeber. Tu bikî bi te de xeber sala ser pêxemberê wî ne. Weka heta cumleyê xeberî bi ser cumleyê înşaî çêdibe. Çünkü ê ewil da faza xeberî ye. Tamam? Şey înşaî ye. Viya jî wextê tê ala nebî xeber dibe xeberî. Ama wextê bê eta ser hemdî eta mufredê ye yanî înne erwa zehnî eynî çawa en avdayê kulîlka hemdê xwe dane en ebayê xweşik me got çêkirin yanî kutênê yazkirin en yaziyê xweşik hemdê xwe dane en avdayê kulîlka selata ser pêxember ala nebî teaqîb selatê wî çaxê eta ser eta mufredê bi ser mufredê ye ew ji boka hemdê tamam yanî en xeberdana xweş Salata ser pêxemberê. En yaziya xweş salata ser pêxembere sallallahu aleyhi ve sellem. Orê baştir e. Wî warê mane, viya warê mane kiriye. Ev tedrîc. Tamam. Gotiye Hemday gotiye me salatu mêze ثم الصلاة عن صلة الصلاة قلت على النبي صلة الصلاة يعني تعقيب صلاتية فيكون عطف الإفراد عطف مفردي لا من عطف الجمل لأن لازم عطف الإنشاء على الخبر للخلاف فيه ففهم چونکە ئەو جملە جبو عطف إنشاء سەر خبر يعني ئەو جملە ئەوەی چێ بیە یا بۆ جملە ئەوەیە إنشائية ئەی بەرێژی جملەی خبرية نەوەرێ چونکە عطف بی ثم الصلاة على صلاة سەر پێخەمبەر بە بو إنشاء أما تقول إن أروى زهري حمد الله إخبار أما معنى ما يقول إخبارش حمديشي حمد قلتني أما طبي إنشاء حمدها كاملة هو أيلي. Fêm dikin? Ca wextê tu bêjî suma salatu al nebî tu bîm tê de xeber wê çaxê viya cumlekî ew e salat ser pêxember be. Ev bû cumle înşayî. Ta cumle înşayî cumle xeberî çêdibe. Hinka gotiye ne hesen e, hinka gotiye ne caiz e. Tamam. Ji bo ku rê nebe dibê baş ew bê salatu ser hemdû bikin yani em wî jî bikin cumlê xeberî. Fêm dikin? Yani inne erwaze herîn es-salatu ala nebî. İnne ebha hiberîn es-salatu ala nebî. Mefhum? Ku ew me nebî jî ke Muhammedîn, Hezretî Muhammed e, el-meb'ûthî ê ku hatiye şandin, min eşrefî cerathimil enam, ji en şerefliyê kokê însanan. Cerathim cema certhumetê ye, mana esl, kok. Ve ala alihî û salata ser alî wî ye, bişe heta ser nebiyî ye, ne were? Û eshabî û ser eshabî. Al meqamê duayê de yanî hemza ser etbaa diha û kine. Ne were? Eshab zaten ê ku Resûla dîtine ya Resûla wan dîtiye û ser îmanê wextê dîtine mumîn û ser îmanê wefat kirine. Men ra'a nebiye ewî nebiyû ra'ahu mumînen bi nebiyî we mate al îman. We în texellet bide tu mu'min. Alê da bide tileb kevêkê, wextê Resûla dîtibe mu'min be ya Resûlayî dîtibe, kor be, Resûlayî dîtiye. Û mu'min be wê çaxê û ser îmanê bimire. Tu arê da mislimantiya xwe carekî hinda bike û dîsa vegere jî dîsa sahabî ye. Tamam. Xulase meqamê duayê de al wext hemla ser me çi am gotine teymê wî baştir e wê çaxê meriv wextê alê hemd bike ser yanî etbaê wî diha uygun çêdibe. Ama tabî ew gotiye û eshabî wî el eîmmetîl elam. Wextê em bikin sifetê her diya wê çaxê temamê tabiî wî ninin ê îmam ê ku weka çiyaya û ezîmet nizam ê ku gema îslamê ne ê ku mesela wê çaxê dibe ji etbaê wî yê qenc. Wextê em bikin sifetê her diya. Fêm dibe? Ve gu ala alî yani o salat ser alî wî û eshabî û sahabî wî el îmmetî cema îmamê ne were ê ku îmam in pêşkêş in. El elam cema elemê elem ew e bayraq e ne were? Ji bayraqê re îstima dikin ji çiya re îstima dikin ne were? Yani ku weka bayraqê ne nav insan da xuya dikin. Wek çiya ne bilind in. Ne were? Yani her kes wan zane. Û ezîmet îslam ezîmet cema zîmamê ye. Zîmam jî ew gem gema devê heywan. Yani ku yani xelk bi awan dike. Ne were çawa ew gem heywan îdare dike, yani xelk jî bi awan dike, ew xelkê îdare dike. Ev çû. Fêm dikî? We ba'd. Piştî hemdê, selat û selamê em ê artık kevin meselê. Em virê bisekinin. Em karin bixweynin de em ew ê bixweynin. Yani em ê vê dersa we jî em ê dirêj bixweynin. Tamam. Tavay te ew kir de dest pê kir. Ew bike ya tiştê ku vana qeyd meyd bike. Tamam. Û ka belkî ku mesela nusxeke wa xweştir hebe wê jî lê bigerin. Û axir dawana elhamdülillah rabbil alemin. Tamam. Tarîx çi ya îro? 31 e. 31 Mart û 2026. Û axir dawana elhamdülillah rabbil alemin.